Rojane li vê cihê dicivin û bi hev re xwe fêrî ola xwe yê nuh dikin. Her yek ji wan xwedî bi çîrokeke taybet e ku ne cuda ye ji çîroka vê dayikê. Sîham Hemzo dayika pênc zarokan e. Li gel malbata xwe derbasî ola xiristiyanî bûye. Sîham dibêje ku ew ji ber kiryarên DAIŞ'ê ji ola mislimantiyê derket û ji sala 2014 de bûye xiristiyan. Dema ku DAIŞ ketî Kobanê me li ser televîzyonê dî ev xwe li ser nimiyê bîn. Dema ku me 20 inî DAIŞ meriya şer jê dike û bi navê îslametê û bi rêkê Xwedê ez li ser nimiyê bîm min nimî terikand. Min got ez vê rêkê naxwazim. Ev ne rêkî Xwedê ye. Vanîk dibin Allahu Ekber û meriya şer jê dikin ev ne rêkê Xwedê min got ne rêkê rast e. Li bajarê Kobanî sê kenîse hatine vekirin. Ku li gorî dêra Anababatayz 300 malbat bûne xiristiyan. Keşîşê vê dêrê dibêje ku hejmara xiristiyanan roj bi roj zêde dibe. Sedema wê jî vedigerîne kiryarên DAIŞ'ê ji kuştin, talankirin û afatên ku bi serê xelkê de anîne. Sebeb eno êrişê DAIŞ li ser deverê çêbûne û hovatiyê DAIŞ'ê hatî kirin bi wehşiyet yanî li dijî însan ew kir. Hêşt însan xwe muracea bike. Êdî dê jî yanî wek mesîhiyet yanî tê de tiştekî hezkirin heye, tiştekî silametî heye, aramî heye. Mele û sofiyên îslamî tekez dikin ku DAIŞ ne îslama dirust e û kiryarên wê dûrî ola îslamî ne û miftî û xoce ola îslamî ya serrast bi merovan nedane naskirin. Ji sedîn notê wî sebebê ku dîn xel ji dîn derdikeve ji rûyê şêx û mela de ye, qismekî ji te re nabêjim. Ez ji te re nabêjim. Û ê dinê jî sîstem e. Sîstem bi xwe ve girê de, nahêle. Di vayê ku darin meselen dînî xwe diguherin îma nezanî ye ew tiştekî madî yanî alîkarî wan re dibe sebî wê madî yanî. Saziya olî li Kobanî ji aliyê xwe ve li ser jiyana hevbeş di navber olan de tekez dike. Serokê wê dibêje ku ol yê Xwedê ye û a girîng têkiliyê baş yê xelkê bi hevdu re. Dînî îslamê yanî milet gî berhemêz dike ji ber ino Xwedê subhanehu we teala ku çi dîn heye yanî em bên mesîhî, yahûdî va Xwedê subhanehu we teala va dînana em bên va şerîetana em bên li ser pêxemberan daxistiye lîzalik hedef çi ye ino va însana însanekî baş bê însanekî durist bê ino tiştî rind û silametî û eman û îstiqrar di nav em bên gelan de hebe. Xiristiyanên nû tirsên xwe li ser jiyana xwe ji şêneyên DAIŞ û mislimanên radîkal aşkere dikin. Ji ber wê yekê Sîham dibêje ku pirî caran nasnama xwe ya olî aşkere nake. Li ser heyetî xwe ditirsin, li heyetî qiçikê xwe ditirsin. Taban ez û zorî xwe em gî emin bîne û kulfetê min jî. Em li heyetî qiçikê xwe ditirsin. Lê nehnê muttehidîn. Yanî em ji DAIŞ ditirsin, em ji uslûbî gênde ditirsin. Yanî em Em yanî mubeşer em nikon bên serbest em mesîhî ne. Em dixwazin parastina me bikin ji ber ku em di metirsiyê de ne. Eger DAIŞ belav bibe helbet metirsî jî li ser me çêdibe. DAIŞ însaniyet li ba wan tune ye. Xiristiyanên Kurd daxwaza alîkariyê dikin û hêvî dikin ku li her deverekê dêr were avakirin. Her wiha tevlî îstîhamê dibin ku parastina wan ji DAIŞ û grûpê din were kirin. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê.